Belê temaşevan hêja her li ser van her du babetan mê biçim Bakurê Kurdistanê li gel rojnamevan Zara Misto. Mamoste Zara dema te baş bi. Dem baş ser seran serçevan. Mamoste Zara derbarî revandina welatiyên Babê ji aliyê DAIŞ'ê ve çi zanyarî li cem dest li ber destê te hene niha li kwî de ne çend kes hatine revandin? Bi rastî wek duhunî bi şev wek operasyoneke dest pê kir rêxistina Dewleta Îslamî DAIŞ'ê derdorê gundê Babê taybetî gundê Şidûdê ev gundekî Kurdan e. Ev gund li bakur û rojavayî bajarê Babê dikeve. Bi şev wek hemlakê dest pê kir nêzîkî 60 heyanî 70 însanî rivandin tene Kurd birin yanî tene hatin gundên Kurdan meselen li ber vî gundî gund hene gundê Ereban Erebî hene nêzîkî wan nebûn tene gundê Şidûdê hatin ku nêzîkî 60 heyanî 70 însanî rivand û birine cihekî nediyar kê derê ye. Li tê naskirin ev gunda wek gundê Şidûdê wek wek Hewlêrê tê naskirin yanî tê naskirin ku gundekî Kurdan e wek welatê xwe ji Kurdistanê re gundekî qewmî ye ji vê jî nêzîkî 60 70 însanî rivandin û birine cihekî nediyar. Belê mamoste Zara yanî eger em behs bikin di warê leşkerî di warê ewlehî de rewşa Bakurê Sûriyê bi tevahî û bi taybetî rewşa Babê çi ye? Bi rastî wek ew tê xuyakirin ew projak heye, projak Emerîkî, Tirkî ye wek diyardimî artêşa azad ra bikin, bajarê Babê bixin dest xwe û ji vî alî de jî di aliya de ji aliyê bakur de têne nêzîkî Babê dibin. Ji wek ji rojavayî bajarê Raî de tên tevî Externî jî birin. Evaya nêzik dibin yanî ji aliyekî dîn ji rojhilatî bajarê Raî derbas dibin nêzîkî heman ha nêzîkî gundê Şidûdê bûne 7-8 kîlometr mane wê derbasî Şidûdê bin û ev gundanan wê ji rêxistina Dewleta Îslamî werin rêzdarkirin. Wek armanc armanca vê hemle ku wek mentiqak were avakirin. Belê gelekî spas rojnamevan Zara Misto li ser agahiyên te.